Tegaha malmaziniye çawa ku di felsefeyê de tê bikaranîn em dizanin ku di zanistan jî em bibêjin di ilmê civaknasî de jî ev têgih gelekî tênasîn û bikaranîn. Di vê xebatê de jî em ê di derbarê vê têgihê de hinek zanînên Kurd raberî we bikin. Wateya xwe a yekêm li gor wateya xwe etîmolojîk a resen desthilatiya bijareyan ku bi awayekî ramanî û tarîxî di ji berê monarşî û demokrasiyê ne ye. Ev têgih ji aliyê Plato û Arîstotleê feylozofên Yunanî ve bi awayekî berfireh hatiye şîrovekirin. Li gor nêrîna Plato Arîstotle, arîstokrasî modela herî baş a revebiriyê ye ku di vê modelê de bijare yan mîrzayên entelektûel û ehlakdar desthilatdarin û bi rê û rêbazên cuda berjewendiyên xelkên xwe an jî em bêjin xelkê xwe diparêzin. Ev cûre revebirî ji monarşî, tîranî, demokrasî, olîgarşî û timokrasiyê cuda ye. Li gor vê yekê arîstokrasî revebiriya bekzade, bijare û asilzadeyên ku di civakê de situatiya wan bilind ye. Wateya xwe a duyêm hinek wateyên cihê yên arîstokrasî ji hene ku bi rêya em bibêjin dirûvandinê tune hilberandin. Aglebî ji jor tebaqeyên cihê yên Çînên civakî re malmezinê tê gotin. Li gor vê yekê destûrmendên dewletê yên payebilind malmeziniya dewletê a siyasî pêk tînin û karsazên payebilind yên diwarê hunerwerî û finansê de jî bi navê malmeziniya xweşhalî têne nasîn.